Ber ku wextê ku min dest bi hînbûna zimanê kurdî kir, kesê ku elimandin min ew jî pir kesên zanistî bûn. Dixwestin kurdiyekî paqij hînî min bikin. Nizanim gerek tu nebêjî muhim, gerek tu bêjî girîng. Gerek tu nebêjî nizam çi, gerek tu her gav xeberên kurdî bi kar bînî. Ê paşê wextê ku ez bi êzdiya re şixulîm min dît ku ew gelekî pratîk diştexilin yanî û min jî digot ew mirov in ku bi kurdî ku xewnên xwe jî bi kurdî dibînin. Tu caran bi tirkî nafikirin, tu caran bi erebî jî nafikirin, fikra wan, xewnên wan kurdî ne. Yanî gerek ez wana ji xwe re nimûne bigirim. Ew nimûneyên min in, gerek ez zimanê wan bielimînim Almanan. Ji ber ku ez Alman bûm, ew Kurd bûn. Min jî min jî ji wan re digot girîng e. Wana got te got çi? Min got ew tiştekî girîng e. Te got çi? Ya ew tiştekî muhim e. Aha, êdî em dizanin tiştekî muhim e. Wê gemê wê demê min got muhim çi erebî be ferq nake. Lazim e mirov hevdu fêm bike û pêwendî komûnîkasyon muhim e. Yanî ez naxwazim kurdî bielimînim wan, ez dixwazim komûnîkasyon bi wan re çêbikim. Belkî wisa texmîn kiribin giring peyveke ji diyalekta Bavarya. Ya heya wana wextê ku min got girîng wana got tu dixwazî bêjî giran. Na na giran ez naxwazim bêjim. Ege ka girîng çi ye? Girîng eya ez karim erebî bêjim muhim. Aha muhim em fêm dikin. Ê baş e bila erebî be. Tişt nabe. Gerek mirov hevdu fêm bike. Û bi vî awayî jî min kitêba xwe yanî gora wê metodê çêkir. Yanî gerek mirov hevdu fêm bike. Elman û Kurd, Elmanê ku li Elmanya dijîn û Kurdê ku li Elmanya dijîn gerek hevdu fêm bikin. Yanî kitêba min bêtir li ser jiyana li Elmanya hate nivîsandin, ne li ser jiyana li Kurdistanê. Ji ber ku ew Elmanê ku bi Kurda re li vir dişuxilin, belkî naçin Kurdistanê û Kurdistanê nabînin. Kurdistanê wextê ku Kurdî fêr bibin, ew dikarin paşê li Kurdistanê jî mirovan fêm bikin.